Rojnameya National Interest ya Amerîka dibêje ku wê sîstema berevaniya asmanî ya Rûsyê S-300 piştî wergirtina erkê şer li Sûriyê wê gefekê dirûst bike li ser çekê asmanî yê Îsraîlê. Ew kovara taybet bi karûbarê ewlehî û berevaniyê got ku belavkirina sîstema mûşekan ya berevaniyê ya nû wê bê bikaranîn ji bo xistina fişarê li ser Îsraîlê di danûstandinên lihevkirinê de derbarî Sûriyê. Li gor heman kovarê ew wêneyên ku bi riya heyva destçêkirî Ayros B hatine girtin, diyar dikin ku ew sîstema mûşekan ya dijî balafirên S-300 li Sûriyê beriya çend rojan erkê xwe li Sûriyê wergirtiye û di heman demê de şiroveya zelalkirinê ya wêneyan diyar dike ku moşek havêjên wê sîstemê bi awayekî hatine amadekirin ku pir berfireh e ji bo cara yekê ji dema gihiştina wan ji bo Sûriyê. Nivîskarê wê gotarê dibêje, ku lez ji bikaranîna sîstema S-300 ne pêwîst bû, ji ber ku çekdarên Esed pêwîstiya wan bi rahênanê hebû li ser bikaranîna wê sîstemê, serbarî hoşdariya stratîcî ya ku Mosko dişopîne ku di bingeh de, serbarî hoşdariya stratîcî ya ku Mosko dişopîne ku di bingeh de anîna wan mûşekan armanc jê rêgirî li pêş rûbirûbûnekê bi Îsraîlê re bû. Serbarî wê yekê, sedemeke dî heye ji paşxistina belavkirina sîstema S-300, Ew jî li gor heman kovarê ne pisporiya çekdarên rejîma Esed e.